Xwedê Teala va qisetê di Quranê de got me re dibêje pê em ibreteke xwe jê bigirin, pê derseke xwe jê rakin gelê misilman. Qiseta me îro qiseta Mûsa aleyhîsselam e. Xwedê Teala ji to ew xelas kir. Xwedê Teala îmanê rabane me dike. Xwedê Teala di Quranê de rabane me dike inu îhanî bennî Xwedê Teala bigire. Î nêzika Xwedê Teala Xwedê wî xelas dike gelê misilman. Î nêzika Xwedê Teala Xwedê wî xelas dike gelê misilman. Çi qeseta Mûsa ye û ji to Xwedê Teala ew xelas kir gelê misilman. Divê Fîrewn di xewnê de dî inu yekê were milkê wî ji dest bigire, wî bibe hilaketê ye. Di xewnê de werga dî. Ji xizmetkarê xwe pirs kirin kî xewnan zane, xewn bi wan re got, wana got kê zariyek bibe, yek kê bibe wê milkî te bibe û herê te bibe hilaketê. Ê got em çi bikin? Got ji vir û wa zarê kê bû kurik bikujin cîda. Wextê zarê dibûn eskerê xwe ne milet digeriyan ne bajêr digeriyan zarê ke kurik bû dikuştin. Pîra Fîrewn got wê nabe tu giyan dikujî kes tune talê xizmete meke. Got em çi bikin? Got salekê bikujin salekê nekujin. Got were em werga bikin. Got le şora pîra xwe kir. Salekê kuşt salekê nadikuşt. Ku sala kuştinê bû Mûsa eleyhîsselam bû. Ê diya xwe tirsiya ke werin Mûsa bikujin eleyhîsselam. Kezeba xwe ye. Xwedê Teala binê îlhamekê wehyekê kire qelbî wê. Ti tirsiyayî xeman mexwe. Wî bimîjne di qutiyakê ke ew sandiqekê ke û çeke avê. Wela texafî wela tehzenî xeman mexwe em ji te re vegirine malê te ye. Va soza kî dide? Soza Xwedê Teala ne. Ku tu bifikirî vî zarî çûk di sandiqê ke ew qasakê ke çeke avê û avê Misirê çiqas aveke pir e mezin e tiştekî de damîş nabe va zarî çûk di vê sandiqê de. Gişkî eskerê Xwedê Teala ne. Tiştek bî emrî Xwedê Teala nabe. A wê wê teslîme Xwedê kir, Xwedê jî jê re sitarek kir. Çekre avê. Çû kur çû mala dijminê wî. Di malê dijminî wî de kê xwedî kê Xwedê Teala. Tişkî bi emrê Xwedê Teala ne gelê misilman in. Got çû hinda mala Fîrewn. Pîriya Fîrewn derketê derva lê rast hat, rakir dinêre kurike bire cem Fîrewn. Fîrewn kê bikuşte got me kuşt. Zarê me tune. Bira sebra min û te bê. Sebra me pê were. Fîrewn got ez naxwazim tu ji xwe xwedî ke. Rabû jinikê xwedî kir di mal de. Xwedî kir hîcare ke Xwedê Teala vegirîne ji diya Mûsa re. Soz da yekî ye çi kir? Giriya kurek. Şîr dixwaze. Bana milet kirin zarê kê çûk hene werin bimêjînin vî kurkî ji me re. Hatin bes Xwedê Teala kê vegerîne ji diyê re. Ve herremna aleyhil meradi. Me îhanek hatin kê wî bimêjîne şîrî kesî megre. Şîrî kesî negirt. Heyîra kê çi bikine? Îca diya Mûsa dilê xwe parçe dibe. Kezeba xwe, xwişka xwe re got here binê li kur e, çi kirin, kuştin, sax e. Dinêre heyîr ne mala Fîrewn. Jinkekê digerine ku dixwazin wî kerkirin bide, bimîjîne ku ker bibe. Got ez ji we re bêjim maleke rind e, bira were ji we re bimêjin û şîretê xweş lê bikin. Got erê, ji me re win e. Ji to diya Mûsa hat kire hemîza xwe xwe tevlê kir, wî cida şîra diya xwe xwar. Cida girt diya xwe, Xwedê Teala jê re vegeran gelê misilman. Pêwayîn re mala Fîrewn got em odakê te din çi dixwazî te din malê me de be. Got na ez kê vegerime mala xwe we xwest were bişîne cem min e kurik û xwarinê min û vexwarinê min û kurik were gî bişîne cem min e ez ê malê xwe de xwedî kime. Xwedê Teala çi pê re got? Wela texafî wela tehzenî înna radûhû îleykî. Em ê vegerine malê te tîza xema mexwe tu bes çeke behrê. Bes çeke avê. Teslîme meke em ê gişte re bîne berê bikin û binê tu dixwazî. Însan jî umûrê xwe gî teslîma Xwedê Teala bike. Derdê xwe gî bi Xwedê Teala re bêje. Benê Xwedê bigire. Zikrê Xwedê Teala bike. Nêzika Xwedê be û Xwedê Teala îşî te, umûrî te gî qolay bike gelê misilman. Xwedê Teala îşî te, umûrî te gî qolay bike gelê misilman. Teala di Quranê çi bi pê re? Feredednahu ila ummihi key teqerre eynuha ve la tehzen ve lite'leme enne we'dallahi heq. Xwedê Teala çi di Quranê de got? Me Mûsa tîza vegeranda hinda diya wî, pê kêfxweş be, çavê xwe jê têr bibin, pê hiznîn nebe, pê teng nebe û bira zanibe ku me soz dayê kê wextê me got çeke avê, xeman mexwe, em e ji te re vegerine, me soza xwe anî cî. Û her ku yek xwe berva Xwedê Teala bide, her ku yek. Umûrî xwe, îşî xwe, derdî xwe teslîme Xwedê Teala ke, Xwedê Teala wê jê re îşî wî gi qolay bike. Xwedê Teala wê jê re îşî wî gi qolay bike.